Mîtînga ji tecrîdê re na azadî wê bi ser bikeve li Wanê berdewam dike. Em ê niha nûçeyê xwe yê de dorê de bixwînin. Hevserokê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Hesen Mihemed Elî ji Ronahî TV re got, Deriyê danûstendina bi Şamê re nehatiye girtin. Her wiha eşkere kir, Şam ji bo civîna Parîsê ne amade ye. Hesen Mihemed Elî behsa hilbijartinên Meclîsa Gel a ku Hikûmeta Veguhêz a Sûrî pêşbînî dike li dar bixe kir û piştrast kir, heta lihevkirin çênebe wê tu hilbijartin li herêma Rêveberiya Xweser neyê çêkirin. Niha danûstandin wê berdewam bin. Yanî problemekî wekî ku em bibînin Sûriyê giran û ew elbete wê ev mesarekî ku bimeşe yanî ev pêvajoya mufewedan pêvajo wisa pêvajoyekî bê problem û bê ew cî de hema hel bibe na yanî ev bû 60 sal rejîma Esed zihniyeta ku bi mişkîle problem xwe re anîne. Niha 15 salê ku di nav Sûriyan de gelekî parçebûn û gelekî fesail û ew çêbûn û niha ê niha jî Nikanin metalibê Sûriyan hemû ew bikin. Bi wana re diyalog wê wextê bixwe îradakî gerek e ku em îsrar bikin ku va hevdîtinana bigîne encam wê bimeşe. Sedemê ku civîna Parîsê bi ser neket yanî hikûmeta demkî li Şamê yanî ew ana xwe amade nedîtin yanî ji teref heyeta a Bakur Rojhilatê Sûriyê amade bûn ku biçin yanî heta Gelek car ê hêzên ê navnetewî jî ew kirin, gotin em mixabin yanî ewana ne amade ne. Bihane pêş xistin. Demekî carekê gotin ji bo Swêda, mişkilê Swêda hene em ne ne amade ne. 25 Temûzê geres çûbana. Vê dawî çardehî meha Ogostosê yanî a Tebaxê geres çûbana. Wê çaxê jî gotin işte va konferansa wê. Min carekê mesela vê da diyarkirin. Min got wek mesela benê Xoce Nasredîn kirine. Got ka werîsê xwe bide me got me genim ser rêxistê. Ê got genim ser werîs neyê rêxistin got navê nedayînê çi. Ê vana jî tenê ji bo yî ku neçin bihana datin ji ber çi? Destê hêzên Sûriya Demokratîk û xweserî xurt e. Ev geres îtîfaqê çêbibe yanî ev aye ku eger ji ber merhelakî demkî ye ku nên Bakur Rojhilatê Sûriyê re îtîfaq nekin û nên vana rûnenin heyetekî wana were lazim e li ser perlemanê nîqaş bikin wê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de çi xwestî demê ku nîqaş bibe îtîfaqek bibe okê demê ku îtîfaq nebe zatî ev hilbijartinana li vê derê nêne meşandin wekî ku nîzama berê ku întîxab çê dikin hilbijartin wê wek wana be yanî miletê Sûrî reyê xwe nadê Ji bo vê jî ev pir girîng e ku îtîfaqek çêbibe, ser vê çêbibe û Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe amade dibîne. Yanî ku bi îtîfaq be em bi hevde re çawa perlemana Sûriyê çêbikin, haziretî û amadekarî Bakur Rojhilatê Sûriyê hene.